Navê te çi? Navê min Bawer e. Navê te bawer e? Erê Bawer. Hûn, ez, tu, hûn Kurdin. Ew Kurdin. Çileyê paşîn. Çileyê paşîn yani meha yekemîn. Sıbat yani meha duyemîn. Adar yani meha siyemîn. Nisan yani meha çaremîn. Gulan yani meha pencemîn. Haziran yani meha şeşemîn. Tirmeh yani meha heftemîn. Tebah yani meha heştemîn. İlon yani meha nehemîn. Çirya peşin yani meha dehemîn. Çirya paşin yani meha yazdemîn. Çileyê peşin yani meha dozdemîn yani meha dawî. Em ê îroj navê mehan fêr bibin. Mehan. Erê. Melî. We behs kir me dît. Lê niha kam dubare bikin. Melî. Meha yekem di salnameya Kurdî de yan jî di teqwîma Kurdî de çi ye? Çi ye? Tu dizanî? Çi? Çileyê paşîn e. Çileya paşîn. Çileya paşîn. Erê Kurdan ser nêrûmêtiya van peyvan li hevdû nekiriye. Lê em ê wiha bikarbînin. Meha duyem çi ye? Sibat. Sıbat. Meha sêyem? Adar. Adar. Meha Yani Newrozê. Meha Newrozê ne wiha? Erê. Meha çaran? Nisan. Nisan. Meha pêncan? Gulan. Meha Gulan e. Meha şeşan? Haziran. Meha heftan? Cötme. Na. Tirmeh. Tirme. Meha heştan? Tebah. Tebah. Meha nehan? İlon. Meha dehan? Çileya peşin. Na. Çiraya peşin. Na. Peşin. Çiye mamosta? Çiriya peşin. Ha. Çiriya. Çiriya peşin. Çiriya peşin. Hat biramın rel nava hebu le kubu ev naya biramın. Çiye peşin? Çiriya peşin. Çiriya peşin. Çiriya peşin. Meha yazdan? Çiriya paşin. Çiriya peşin. Çiriya Jibek a peşine be a paşin. peşin jî. Le meha duwazdan çiye? Çi bu? Çiliya peşin. Çileya Çileya peşin. Çileya peşin. Yani edi zivistane. Zemperiye. mamosta çileyan çileyi. Çileya. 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 Ha, çileya.
Hin kesan heta niha gelek caran ew wek navê nêr jî bikaranîye. Kurdan li ser li hevdû nekiriye. Her du jî tên bikaranîn. Wek gelek Her duyan tiştan. de jî serbestin. Lê navê mehan gelekin. Bi dusê awayan tên bikaranîn. Tên gotin. Lêbelê di gramerên herî kevn de jî yên ku çûne nava Kurdan ji wan pirsîne jî navê van mehan nivîsandine. Ji ber wê em dizanin ku Kurdan navê mehan ji berê de wiha danîne. We fam kir? Evet. Çileği paşin. Çileği paşin yani meha yekemin. Sıbat. Sıbat yani meha duyemin. Adar. Adar yani meha siyemin. Nisan. Nisan yani meha çaremin. Gulan. Gulan yani meha pencemin. Haziran. Haziran yani meha şeşemin. Tirmeh. Tirmeh yani meha heftemin. Tebah. Tebah yani meha heştemin. İlon. İlon yani meha nehemin. Çirya peşin. Çirya peşin yani meha dehemin. Çirya paşin yani meha yazdemin. Çilleyi peşin. Çilleyi peşin yani meha dozdemin. Yani meha davi. Rojbaş azad. Xêr e? Ha bawer tu yî? Erê disa karêta ye. Erê karê min heye. Karêta ji qe xelas nabe. Kare ji nan e. Em îro mehê salê fêr dibin. Erê min dît ev çi ye? Çilê paşin e, pêşin e. Tu nizanî? Nizanim. Çileyê pêşîn, çileyê paşîn. Kuru çi çilê pêşin e, paşin e. Mîna herkesî. Ne tevê hemî dinyayê dibên Oktember, September, Desember, November. Tu Bawer. em jî azad bin, em jî wek xelkê azad, ne tevê azad. Em jî bêjin Oktember, September. Çima ev çilayê pêşin e, paşin e. Karê xelkê dikî. Bawer. Her milletek li gor xwe wekû xwe navê mehê xwe danîne. Em jî wekû milletekî divê em jî wekû xwe nava navê mehên xwe bi zimanê xwe danin. Ne rast e? Tamam, jiyan bi Kurdî baş e. Kurdî biaftin lê. Çima van navê herkes fem dike demek tu bêjî November, Desember ew çilayê paşin, pêşin ew çi ye? Kes fem neke em jî pir zortir e. Ne pir zortir e divê tu bizanî dîsa. Baş e tu wan nizanî. Ka ji min re bêje rojê salê rojê heftiyê çi ne? Wana zanim Ha, tu dizanî de bêje. Tu sem, sêşem, çarşem, pençem, in, şemî, yekem. Ew herkes zane. Wekû tu bêjî mesela Sunday, Monday, ecî dikarim wisa bêjim bi İngilîzî. Bes bi Kurdî bibizane? Kurdî. Êrî Ji min re bêje. Kewa dibêjin navê me ha? navê meha mesela çileyê paşîn. Çilayê paşin. Paşîn. Yani? Ha yani meha January. Ey baş e. Yê dudiya kîjane? Meha didiya ştera bêjim dîsa. Ha. Bi Kurdî Sıbat.
بإنجليزي فبراير Ev de. نوى Eri. Ya o İngilizce ne lazım mecbura? Kurdi bejana. إيري ها Ha. مها سي آدار Meha Nevrozi. إيري ها Başe. مها نوروزي ناوي چیه آداره آدار. باشه مها چرا ناوی چیه نیسان Nisan. نیسان Başe. مها پنج ناوی چیه باور Gulan. گلان Yani meha gulane. یعنی گل یعنی گل دردکوین گل دبشکوین گل مها گلانه تزانی لکردستان گل پرن ولاتی کردان گل پرن Velatı mehaşe. خوشه لی تو نزانی ناوی مها دیسا نزانی حزیران یعنی مها Şeşemine. ششمینه راسته He. تزانی باشه ما هفتمین ناوی چیه باور Tirmeh. ها دیرمه باشه ما هشتمین تباخ Eri. تباخ Meha havina paşine. هاوینه گرمه Beli. بله ما نهان ناوی چیه İlone. ایلونه ما دهان ناوی چریا پیشین Çirya peşin. Beli. Eri. چریا پیشین Matuzani. Hı, Rojbunamın. hı. Meha çirya peşin daye. gerek de bizani demek. Eri. Madem ku tilve mehe lidayik buyid be bizani navi be kurdi çiye. Ne o Çirya sabah? peşin. Aha, çirya peşin. Çirya peşin. Çirya paşin. Yani meha çenda çirya paşin kabece. Yazda ye. Ha, yazdı ye. Başa. Bravo Cumhur'a. Ha, eri. Meha davi navi çiye baver? Meha davi Çileye peşin. çileyi peşin. Çileyi peşin. Yani be İngilizceyte December. Em baş da amdıkın. Mehek dintü ne? نه باور بس تو دکاری یکی با خودر بخیانی تو بخوازی Yani hemu dozlane. همو دوزدنه بله Tamam. باش Biraz efendim. Dersa Kurdî. Dersa Kurdî. Mane Kurdî hebûname ye. مانه